Belê temaşevanên hêja ev dîmenên ciwan ji kelha berxwedaniyê ji bajarên Kobaniyê bûn bi rastî jî dîmenên gelekî ciwan in. Îcarê jî em ê berê xwe bidin sûka bajarê Qamişloyê li wê derê dê hevkara me Cîhan Roj ku li nava sûkê û di nava pêlên berfbarînê de li gel me ye. Cîhan dîmenekî gelek ciwan li pişta xuya dike him berfeke hûr hûr dibare û him jî diyar e ku li pişte çûn û hatinek heye xelk bi dilekî germ û di nava keş û hewayeke aram de pêşwaziyê li sala 2026an dikin. Ka tu yê çi ji me re bibêjî xelk li gel vê pêla berfbarînê çi dibêje û bi giştî daxwazên xelkê ji bo sala nû çi ne û keş û hewayeke çawa ya rast li pişt de heye bi rastî jî dîmenên gelekî ciwan in. Xazî ez jî niha li vê cadeyê ba me û di binê vê pêla berfbarînê de ba me. Cîhan cihê te gelek xweş e kerem bike tu yê ji me re çi bibêjî? Belê serkeft silav ji bo te ji bo hemû temaşevana. Ji xwe di serî de em sala 2026an li Hêzên Sûriya Demokratîk pîroz dikin, him li şehîdên Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin, li lehengên me yên ku xûnê xwe bi vê axê av dane, yên ku canê xwe kirine qurban ji bo îro xelkê Rojavayê Kurdistan bi aramî û bi aşîtî sersala xwe pîroz ke. Em sersala 2026an jî bi rastî em li Hêzên Sûriya Demokratîk pîroz dikin. Bi rastî Hêzên Sûriya Demokratîk keda wan xuya bû. Bi saetên dirêj li ber sermê ji xwe ji roja duşemê de jî berf li ser Rojavayê Kurdistan dibarê li Kurdistanê tevahî jî dibarê. Bi rastî me dît Hêzên Sûriya Demokratîk asayîş hêzên ewlekariya hundirûyên hêzên ewlekariya jin jî bi saetên dirêj li ber vê sermê sekînî bûn. Parastina vî gelî dikirin, parastina xelkê dikirin, tedbîrê xwe, tedbîrên gelek giran jî hatibûn girtin ji bo gel bi aramî û aşîtî vê sersalê pîroz bike. Bi rastî moralê gel pir mezin bû ji ber ev sal salek cuda ye. Yanî bi rastî sala 2026an yê li pêşiya me bi rastî wê salek pir cuda be ji ber di nav sala 2025an jî gelek tişt çêbûn hem ji bo gelên Rojavayê Kurdistanê ji bo gelê Kurd em bêjin Kongreya Kurdan yekrêziya Kurdan yek helwesta Kurdan çêbû him jî banga dîrokî ji bo gelê Rojava hat, banga aşîtî û civaka demokratîk ji alî Rêber Abdullah Ocalan ve jî hat. Yay bi rastî xelkê me dît nav vê salê de gelek moral ji vê bangê girtibû ne tenê gelê Kurd bi rastî tevahî pêkhateyên Sûriyê. Li kêlek wê serkeft ji xwe do jî nameyek wek pîrozvahî ji alî Rêber Abdullah Ocalan ve jî hatibû. Xelkê carek din moral jî jê girtibû ji vê vê nameyê. Ev sal jî me dît Rêber Apo çawa li xelkê pîroz kiribû û çawa ew bi hêvî ye gelê Rojava jî îsal bi hêvî ne sala 2026an bibe salê sala aşîtiyê sala aramiyê ku karibe ev sal di nav xwe de hemî pêkhateyên Sûriyê bi awayekî baş nav xwe de hemêz bike. Ji xwe serkeft beriya çend rojan tevgerek ya gel baş hebû di nav bazaran de ji xwe me gelek nêrîn jî di nav bazaran de girtibû. Gelek hêviyên xelkê jî di sala 2026an de heye. Hêviya wan yê sereke ew e ku Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke hemû reng, hemû al ku di nav hev de hemêz bike ji xwe biborîne serkeft yanî berf niha gelek li ser me de dibare. Ji xwe tevgera xelkê jî niha ne gelek e ji ber sar e yanî weke ku hûn dibînin jî yanî berf dibare wek ku hûn dîmen da dibînin berf e xelk pir da neketiye qadan. Xelkê beriya bi çend rojan tedbîrê xwe girtibû tiştê xwe yê pêwîst ji bo sersala xwe pîroz bikin kirîbûn. Lê wek wek ku me şopan jî di nav xelkê de di nav bazarê de yanî hîn bihabûnek heye di nav xelkê de. Heviyê xelkê ye ku di sala 2026an de wek erzanbûnek ji bo tiştan çêbibe. Taybet di milê fêkî de em bigirin dest. Banga xelkê hebû ku erzanbûnek di vî alî de jî çêbibe. Bi rastî serkeft em bêjin ev sal wê salek pir cûda be. Hatin dawiya 2025 an gelek tiştên xweş çêbûn. Hem weke hûn dibînin berf û baran e pir salên dirêj jî berf nebarîbû li Rojavayê Kurdistan. Weke hûn dibînin niha berf e jî hem ji bo cotkar e jî bi rastî salek pir Pir xêr e em dibînin salek bi xêr va li pêşiya me tê. Carek din serkeft em sersala 2026 an li tevahî xelkê Kurdistan pîroz dikin, li tevahî Sûriye pîroz dikin û di serî de em li şehîdên xwe pîroz dikin, Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn. Belê baş e Cîhan, gelekî spas ji bo hevkara me Cîhan Roj ji sûka Navendî ya bajarê Qamişloyê tu li gel me bûyî bi van dîmenên ciwan û bi vê pêla berf barînê û te rewşa meydanî bi giştî ji me re ragihand. Gelek spas belê temaşevanên hêja dîmenên.